Di mijareke din de Şaredariya Gel a bajarê Hesekê di projeya sererastkirina Sûka Miftî ya li bajêr ku di 22 Têrmehê de dabû destpêkirin de berdewam e. Projeya sererastkirinê dê li ser çend beşan pêk were. Di beşa yekemîn de peyareyên kevn tên rakirin û kanalîzasyonên sûkê tên sererastkirin. Di beşa duyemîn û sêyemîn de jî peyareyên nû û kevirên enterlok tên danîn. Ji aliyê xwe ve berpirsê projeyê Endizyar Abdulrehman El Ehmed da xuyakirin ku wan bi xwediyên dikanan re li ser projeyê û bûdceyên salên derbasbûyî û îsal nîqaş kirine. Hin ji xwediyên dikanan ev proje baş dîtin û hin ji wan jî xwedî giliyên bûdceyan bûn û daxwaza dayîna bûdceyê li ser pêvajoyan kirin. Li gor aliyên pêwendîdar lêçûna projeyê 131,400 dolarê Amerîkî ye, lê ji ber hin pirsgirêkên kanalîzasyonan bilindî 210,000 dolar bû. Biryar e ku proje di nava 45 rojan de bi dawî bibe.